Dema we xweş be temaşevanên hêja di xelekeke nû ji bernameya nêrîn îro careke din li pêşberî we ne. Temaşevanên hêja di dawiya hezêrana îsal de di sîhê hezêranê de êrîşên li dijî gundên Til Hasil û Til Erranê yê girêdayî Helebê ji aliyê hêzên hikûmeta demkî ya Sûriyeyê ve pêk hat. Ev hêzên han derbasî wan gundan bûn ku ew ê operasyoneke berfireh bidin destpêkirin. Lê di wê operasyona han de ku zêdetirî 200 wesayet û motorsiklêtên ku çekên navîn li wan hatibûn hilgirtin, êrîşî xelkên wan gundên han kirin û bû encam ku gelek xortên Kurd û ciwanên wan hatin girtin ji aliyê vê hikûmeta han ve, her wiha gelek jin jî rastî îşkenceyan û lêdanê hatin. Temaşevanên hêja piştî ev kiryarê hovane ê ku li dijî gelê Kurd li Til Hasil û Til Erranê pêk hat, gelên Rojavayê Kurdistanê bertek nîşanî vê yekê dan. Ji bo ku em nas bikin hûrgeliyên wê êrîşa han bi giştî çi ye, sedema wê çi ye û em bêjin anha ev peymana han a ku di navbera Qesedê û hikûmeta demkî de ku di naveroka wê de ku ev şer bê rawestandin û nema êrîşî pêkhateyan bi taybet pêkhateya Kurd bê kirin, em ê van mijaran bi giştî bi mêvanê xwe re nîqaş bikin. Niha li stûdyo li gel me amade ne Tewî Xemgîn ji Rêveberê Meclisa Jin ya PYD'ê. Dema te baş be. Dem baş, spas dikim ji bo vê derfetê we dayî. Gelek spas. Her wiha ew welatiya jin a ku rastî ew êrîşa hovane li ser destê hêzên hikûmeta demkî ya Sûriyeyê hat, ew jî Fayza Hemkê Axa li gel me amade ye. Dema te baş be. Te jî baş be. Belê, berî em Belê, berî em dest bi mijara xwe bikin û dest bi nîqaşê bikin, grafîkek me derbarê mijarê de heye. Em ê lê temaşe bikin û em ê dest bi mijara xwe bikin. Di demekê de ku behsa serwerkirina aştiyê li Sûriyê tê kirin, dîmenên diltezîn yên îşkencekirina jinên Kurd li Til Hasil û Til Eranê derdikevin holê. Gelo li wan her du bajarokên kurdnişîn çi rû dide? Nîvroja sihê Hizêranê ya 2026 an zêdetirî 200 otombîlên hêzên ewlekariyê yên hikûmeta demkî û bê sedan endamên wê derdora her du bajarokan dûrpêç kirin. Hêzên hikûmetê bi hinceta bermahiyên rejîma rûxyayî bi ser malên Kurdan de girtin û bi dehan xortên Kurd bên çav kirin. Her wiha di dîmenan de xuya dibe ku hejmarek jinên Kurd jî hatin îşkencekirin û xwîn li ser rû û çavên wan diherike. Li gorî zanyariyan, ev êrîşa li dijî Kurdan bi destê komên Emşat û Hemzatan pêk hatiye. Gelê Kurd jî bêdeng nema û ji bo piştgiriya Til Hasil û Til Eranê qad dagirtin. Piştî bûyerê hikûmeta demkî xwest li ser kiryarên xwe veşêre lê planên wê bi ser neketin. Belê temaşevanên hêja ji xwe grafîka me jî bi vî rengî bû. Em ê berê xwe bidin Til Hasil û Til Erranê li wê derê mêvana me Fayza li gel me amade ye. Careke din dema te baş be birêz Fayza. Li gorî te em bêjin tu hinekî dikare behsa wê şevê bike. Wexta ku ew hêzên hikûmeta demkî derbasî gundên Til Hasil û Til Erranê bûn û êrîşî Kurdan li wê derê kirin. Dikare behsa hûrgeliyên wê êrîşa han bike? Erê. وقت جمعني انه قلت لان ابراهيم انه نظامي سابقا ابراهيم بذنبي خدتنا يا بدلي عسكري خو ذكرنا انه حماية الدواري خا ميليشي قديمي زم اواني وقت جمع وقت الوان خصن دواري وان دبرن حكومي السابق بدلي وان خو ذكرن حماية خرو بس غير دشت سلاح رو نكرن. Tiştek nekirin. Nihanî ve nîzama watiye ino lingî me dixin dibêjin ino birayê min ino ew şebîh in ino tacirî mixedîratan e ino eslîha ca wan tacirî sîlehan e ca me ve tişta gîtin neye. Ino hatin mal etedûn li me û birayê min teqilandin û birin çûn wela zatînî. Birayê min xistin bêjî. Birayê min xistin û rabûn ser ser me rehim kin û birayê min xmo ser ser xe û niha rakirin kirine makînê û birin. Ew ciwanên ku hatine revandin çarenûsa wan hatiye diyarkirin ya hîna jî di girtîgehê wan de ne? Te fehm nekir te çi got? Ew ciwanên ku di vê operasyona han de bi destê hikûmeta demkî hatine girtin, hatine berdan ya hîn jî di destê wan de ne? Wan hên ji destî wan dane, bernedane ne. Em talibên li birayê xwe hên bernedane ne. Ew çend kes in gelo? Bêje min jî tehdîd derkeve. Bêje ino ew bike, îtîzareke bike wan re ino bi'tizire wan re. Min got ez natezirim. Birayê min bila berdin, birayê min tişta nekirî û ez kesî re natezirim. Ew enê bû em bi nabûn nîzamî sabiq em bin hikmî wan dibûn ewî kurd tune bûn û beşî nanê bin hikmî wan de ne dîsa ewî kurd tune ye cem. Nîzamî sabiq kureke apê min rakir sidne ye heddê niha jî tune ye Mêmetê Hemkî. Belê çima çima ev çekdarên han yekser hatin berê xwe dan te û êrîşî te kirin? Rûyê te hemik bi xwîn bû wê çaxê. Heta ana jî birîna te bi xwe li ser rûyê te heye. Çima hatin yekser êrîşî te kirin? Bêje çira bi tawan emir min de. Min got tawan emir kanî ye, emrî no werin teftîşê, mixtarê me, reîs ewê me yanî ewî hikûmetî me kanî ne bila werin yanî tê me bisekinin. Gotin na ne bi kêfî te yenî. Û û li ew kir li min û biroyê min xistin. Biroyê min tê wan nare xe min girt û li min û biroyê min xistin. Birayê te jî birin wî wî girtin. Wî girtin birin birayê min min girt û li min û birayê min xistin. Pê doxî seleh he li ewî çavî min xistin. Singî birayê wê xistin. Doxî seleh he navê xwe Hemkî Fewaz Axa ye. Em niha nizanin xweş e mirî ye. Em nizanin ku hat birine. Belê. Çend ciwanên din jî li wê derê li gundê we birin. Êrîşî çend malên din jî kirin? Sê til Haslî ne û pênc til Eronê dihe şexs birin dihe birin. Em talibîn bi wana eno go berdin, serahî go berdin. Birayê min va gî birayê min in teqrîben. Dixwazim go berdin. Belê wexta ku ev êrîş kirin û hatin xortên we binçav kirin, we çû win em bêjin berê xwe dan saziyên ê hikûmeta demkî. We tu daxwaz ji wa kirin? Erê em du wan çûne mexferê sivîrê dêjin ne cemê elaqê me tune wan da Hemza da Bibûre birêz Fayza dixwazim tu bersivê bide. Dengên ji derdora te tên ez dixwazim ez pirsa xwe bi xwe ji te dikim dixwazim tu bersivê bide. Erê. Em hatin vereke birin em çûn pê wana em çûne birine Cebel Waha. Nêzînge ji me. Em çûne wereke guloqî me tune herne Sivîrê. Em çûne Sivîrê gotin herne Heleb. Kete Mixrib û em çûn Heleb, Heleb jî got neve tiştek tune ye, no me emir nekiriye wer wî bibin, em nizanin vê ilmê me tune tê de. Belê, rewşa dawî a Til Hasil û Til Erranê bi çi rengî ye anha? Piştî ev hefteyeke derbas bû li ser vê êrîşa han, ana rewş li wê derê li cem we bi çi rengî ye? Te fehm nekir. Em kurdê me teneke giran. Rewşa we li wê derê ana bi çi rengî ye? Rewşa gundê we li Til Hasil û Til Erran anha rewşa jiyanî bi çi rengî ye? Gundê me gî neqiyolin, gî neqilan, kurgî me gî neqiyolin li vê ewê danî in hatin birayê min birin kesî bînê gotî kes tê me peyayî me kes Em dixwazin kurmanjî me bi hekkê min bes ereb bi me bi Belê hekkê gelek me bir. spas gelek spas ji bo te em bêjin Fayza Hemkê Axa di ji Til Hasil û Til Erranê li gel me amade bû te li wê derê jî kiryarên dawî yê hikûmeta demkî ku li dijî Kurdên li wê derê pêk anîbû te bi me re parve kir û te rewşa dawî jî ji me re ragihand gelek spas ji bo beşdarbûna te. Em kurd in gundê me Til Hasilê em kurd in nav wan de waha cebel waha nêzînge li me. Gelek spas. Û ew ê jî gundî ew ê nêzînge xerbî me em ortê de ne. Ino em diaridin ewel şî ewel nes yanî em diaridin. Zulm. Zulm em ortê de ne. Çin ew dibe em ortê de ne yanî. Wextê dîfa him dikirî berê nîzamî sabiq em ortê de bûn. Xopê me bilûrî me şibakî me tim şikestî bûn ji ew textî wênê. Belê gelek spas ji bo te. Belê birêz Netewî em ê. Îcar ji cem te dest pê bikin. Em ê ji te nas bikin gelo hikûmeta demkî bi van êrîşên xwe li dijî her du gundên Kurdan ê li Helebê Tel Hasil û Tul Erranê ev êrîşa ku pêk anî sedema yê çi bû em bêjin armancê wan ji vê yekê çi bû? Niha em rastiya vê hikûmeta demkî em zanin çi ye. Yanî hikûmeta demkî yek pirsgirêkê wan î karibin pirsgirêkê civakê çareser bikin û temînatekê ji vî miletî re ava bikin. Ji bona wê bi rastî ev hikûmeta demkî pirsgirêk e ji vî milî de. Li Til Erranê êriş tê kirin ciwanan digirin. Bin navê gelek tiştan e. Li Til Erran, li Til Hasil berê jî meczere çêkirine. Yanî meczere Til Erranê û Til Hasil belê di dîroka vê 14 salina de. Di vê 14 salinê demê şoreşê de carekê din dîsa ev çetên Emşat bûn, Hemzat bûn û Cebhet El Nesra bû yanî dîsa eynî ew mirtezeq wek dibêje ew çete bûn. Qetil'amekê pir mezin di Til Hasil û Til Erranê de dan çêkirin û heya niha zate wê şehîdina em bi bîr tînin. Her sal her sal bi boneya şehadeta wan û bi boneya qetil'ama li wê derê hatiye mezera hatiye çêkirin her sal em bi bîr tînin û sozê xwe jî li ser wê esê em nuh dikin ji ber ti cara nayê bîrkirin. Niha Til Hasil wek cografîk Til Erran wek cografîk ne tam bi ser Efrînê ve ye û ne jî tam bi ser Ezazê ve ye. Ji ber di üçgen de ye. Yanî di navberê Ezaz û Efrîn û Helebê de ye. Cîkî xwe yê stratejîk ji milê çandiniyê, di milê aborî de hêzekê wi derê yanî berhemekê wir pir xurt heye. Miletê wi derê miletekî pir doxal e yanî xwezayî ye. Dewletê pir tesîrê xwe li ser gelê wir nekiriye. Sîstema wek dewlet em bêjin tesîrê li ser Til Erran Til Hasil nekiriye. Ji ber çima bi erd re mijûl in, bi çandiniyê re mijûl in. Taybet jinê wir, jinên wi derê gelekî kedkar in, gelekî xwezayî ne, bi berhem re didin distînin. Milê wana him ereb heye, him kurd heye, him turkmen hene. Ji bona wê yanî di vî milê de miletê Til Hasil, Til Erran him karin yanî bi Tirk Tirkmenî diaxivin, bi erebî diaxivin, bi kurdî diaxivin. Zimanê wan re jî belî ye yanî çandekê wan î wisa dewlemend heye milê ziman de. Ji bona vê jî ew dewlemendiya li wi derê Ji ber çete jî xwe li kub cî kirine wek cografîk. Li milê Ezazê zêdetir Ixwan Mislimîn jî xwe li Ezazê bi cî kiribûn. Çeta jî zêde xwe li milê Ezazê bi cî kiribûn. Û heta niha milê xetê Til Eran û Til Hasilê jî hikûmeta demkî xwe tam di wir de bi hêz nekiriye. Yanî wek saziya dewletê wek Emnil Am e mesela em bêjin Asayîşê heye xwe li milê Til Eran, Til Hasil xwe tam bi cî nekiriye û him de pirsgirêkê cidî parastinê hene. Em bêjin tenê Til Eran û Til Hasilê ne wisa ye. Ji bona wê di bin navê gelek tişta de îşte ev muxedîrat e, vayî din filûlê nîzam e. Yanî di vê Sûriyê de kî ne filûlê nîzam bû? Yanî kê kê ne behsî bû? Bila ku ji min re bêjin. Ji Ehmed Şer'e de bigire pê re here. Ehmed Şer'e bi xwe. Sêrê Ehmed Şer'e hemik filûl Ehmed Şer'e bi xwe behsêkî yemînî ye. Yanî Şêbanê behsêkî yemînî ye. Û welhasil yanî civaka Sûriyê kî ne behsî bû? Û heger ne behsî ba karîbû wezîfe biba. Heger ne behsî ba derfetê jiyanê jê re vedibûn. Heger ne behsî ba derfetê xwendinê jê re vedibû. Rast e. Yanî rast e behsî bû ama behsîkî ne ajan bû. Behsîkî yanî ne îstîxbaratî bû. Di îstîxbarat hele hele miletê Til Eranê dûrî siyasetê. Yanî kanê bê ajantiyê bike û bibe filûl û tiştekî wisa dûrî wî tiştina ye. Ha li wir çete bi xwe xeta tîcaretê dikine. Ji ber nêzîkî Tirka ye, xeta Tirka ye. Diçin û têne eynî wext û di Helebê re xeta diçê milê em bêjin heta Şamê diçê ye. Yanî xeta Helebê ye. Milikî wê Heleb e. Milikî wê Ezazê Tirk e bi Tirkiyê re diçê. Üçgena Tirka de ye. Ji bona wê bi navê filolê nevna û gerek em vana bigirin û hesab ji wan bixwazin. Hiro ê bi dewletê re dabit bûn, hiro ê bi dewletê re eynî wext berpirsyartî girtibûn, hiro hemû li kêleka Ehmed Şerî wezîfe girtine. Hiro di hundirê muesesetê dewletê de yê dewleta mueqet hemî gurev girtine. Te ê ê ê en nêzîkî Beşar Esed te gurev dayî wana. Ca ew feqîrê tilhasil yanî bûye ya de mîsalen ji bo hema bûbê jî. Em nabêjin behsî bû ya filûl bû. Hema bûbê behsî jî yanî yekî karkirê cotkarê bi erd û milkê xwe ve girêdayî ye. Çandiniyê zîraetê dikin. Ji ber em zanin em coğrafiya Tilhasilê jî zanin û em coğrafiya Tileranê jî em zanin û ê Ehrezê jî em zanin derûberê wî derê hemû wisa bi vî şeklî ye yanî tu nikanî bêjî wela li wir sîstemekê heyî sîstema mafya ye. Sîstemekê mafya di wir de nîne. Sîstema mafya di serî de ye. Yanî li ku derê ye? Di serê ciyê vî karî bi rê ve dibin sîstema mafya di wî derê de ye. Gerek wir serê rast bikin. Ji bona wê niha binir dayik dibêje me çûye Efrînê gotiye destê me de nîne. Em çûne Helebê gotiye ne em in e Hemze tine Emşe tine. Ma tu hikûmeta demkî ye. Tu temsîla hikûmetê dikî, tu temsîla emnil am dikî ya. Yanî ev çete kî berpirsyarê vê çete ne? Kî berpirsyarê Emşata ye? Kî berpirsyarê em bêjin ev çeteyê Hemzata ye? Û Hemzet û Emşet nav te de nav hikûmetê de parastina em bêjin wezareta parastinê de cihê xwe girtiye. Çawa meselen ê Helebê jê re dibêjê em ne berpirsyar in û haya me jê tune ye û em nizanin û ev hikûmet dervayî me kiriye û kurê we hatiye girtin, deh kes hatine girtin, em nizanin li ku derê ye. Wê demê yanî pirsgirêk pirsgirêkê esasî di milê parastina vî welatî de hîn pirsgirêk hene. Ev welat em bêjin Sûriyê temamî Sûriyê pirsgirêkê temîn heye, temînat tune ye yanî. Temînatê vî welatî tune ye. Civak heger tu tiştê tespît dikê, te tespît kir, pêwîst e tu temînatekê bidê vî miletî. Pêwîst e tu parastina vî gelî bikê. Bi hemû netewê wî bûye, bi hemû dînê wî bûye, bi hemû cinsên jin û zilam ê heyî bûye, bibe ciyekî baweriyê, ciyekî temînatê. Hiro tu dibînî a teqîn li Şamê çêbûye. Hiro teqîn li Şamê çêbûye. Bi hatina Macron du teqîn yekser çêbû. Yanî mesela ev teqîn kê çêkiriye? Yani ev tesaduf e yani bê rêxistinî ye, bê örgütleme ye. Yani ev wisa tesaduf e me kiro hatiye û ê dîsa bêjin em nizanin kî ye. Yani me ev orta ev ders me hifz kiriye wek dibêjê. Xelkê şer jî dikin dibê em nizanin grûp in e. Xelkê digirin, xelkê digirin dixin hepsê dibêjê em nizanin kî ye. Milet ji vi derê diçe Efrînê li Reqa Tebqa xetfandinê çê dikin dibê em nizanin kî ye. Ê teyib tu nizanî kî ye û wê demê çi berpirsiyartiya te heye yanî heta ku derê milet wisa nema ji te bawer bike nav netewî jî nema ji te bawer bikin û ti kes civak baweriyê bidê te tune ye. Ev yek em bêjin ne yek ji binpêkirinên peymana 29ê Çile ye ev êrîşa dawî a li dijî Til Hasil û Til Eranê pêk hat. Niha Zatê niha axaftin tê kirin demce. Zatê heta niha ne xebatekê wisa demê ji nînê gor îtîfaqiya 29ê kanûnê dimeşê. Yek ji îtîfaqê 29ê heyvê ê çele, yek ji îtîfaqê şer werê sekinandin. Yek ji îtîfaqê gereke aramî werê çêkirin, di nava gel de aramî çêbibe. Yek ji îtîfaqê ciwan pêwîst in neyên girtin. Efû ji her kesî re ne ji bo her kes derbasî karê xwe bibe. Yani ê navê wan hene bin navê Qesedê de, bin navê YPGê de, di bin navê ev behsî ye, bin navê êdin de pêwîst e ev ciwanina hemî beşdarî kar bibin, beşdarî xebatê bibin. Ji bona wê riyekê vekirina gel vegerê ciyê xwe ye. Vanit muhacirîn meselen ê koçber bûne. Efrînê, Serê Kaniyê ye, em bêjin Girê Spî ye û heta Dêrizorê. Ma Dêrizorê jî gelek derketine welatê derve. Ehmed Şerî derbasî Ewropa bû got gereke miletê min vegerê Sûriye, hemû vegerin Sûriye, eman heye. Parastin heye, em ê bîne ava bikin. Ji bona hiro jî bi bi makro re rûniştî em ê bîne ava bikin. Yek ji îtîfaqê 29 heyvê temînatê vî miletî parastina vî gelî ye. Ev gel rastî êrişan heye. Yek ji vê îtîfaqê ye. Ema ev îtîfaq çi xwesa pêk tê ye? Heya niha milet kanê rehet hereket bike biçê werê. Heger her carê biçê Efrînê reqa werê girtin. Heger derbasî Kobanê bibe werê girtin. Heger derbasî Dêrizorê bibe werê girtin. Ji Dêrizorê derbasî Şamê bibe bin navê Filûl da werê girtin. Wê demê ev çi îtîfaq hatiye çêkirine? Yanî îtîfaq ew dibê ye. Yanî gor îtîfaqê nayê meşandin. Ji bona wê ev îtîfaq rast were meşandin, her di teref jî rast pêk bînin. Yanî meselen em bêjin ne tenê ji terefkê her di teref îmze kirine, gereke pêwîst e ev îtîfaqa bi rêk û pêk were meşandin. Pirsgirêkê qesedê eger ê qesedê hene ê qesedê çareser bibe, ê rêvebiriya xweser, ê rêvebiriya xweser tevî demcê bibin. Di nav ev mudîriyetê hene hemû rêvebiriya xweser tevî vê mudîriyetna di xwesertiya xwe de, xwesertiya alana xwe de tevî bibî û parastina vê navendina were çêkirin. Ne tenê parastina Cizîrê, parastina Reqayê, parastina gel temamî Sûrî were parastin û ev çete jî çetê hene, ev Hemzet in, ev Emşet in, ev nê xeteriyê li ser civakê didin avakirine. Pêwîst e evna jî dîrek mubeşir werin çareserkirin û werin helkirin e. Ê heya niha di Efrînê de hîn çete dernakevin, Hemze dernakeve, Emşe dernakevin. Dewletek bêje wella ez nikarim van derbixînim. Wê demê tu çawa îtîfaqa çê dikî? Demê tu îtîfaqa tu çê dikî bi navê serok komar, tu serokê ê ko yani ê dewletê tu dibêjî ez reîsê Cumhuriyê Sûriyê me. Meze tu reîsê Cumhuriyê Sûriyê ye. Ev reîsê hikûmetê ye. Ev wezîrê xaricî ye. Te muesesetekê vî welatî ê mueqet tu ava dikê ye. Ji bona wê jî ev grûpên xeteriyê li ser vê civakê didin çêkirine, pêwîstî pirsgirêkê van jî were çareserkirine. Di van heger tu di her bêjê ez ne berpirsiyar im, di bin navê ez ne berpirsiyar im û mecal ji pîşê vê grûpina Derbas bibe yanî tê şerê navxweyî pêş bixîne yek hev hemî xeteriyê tê ser civakê ava bike dide û jin teybet jin yanî jinê dayê re isyana bikin. Zatê jin a kir jî yanî jin ji wan tirsiya êrîşî wan kir. Gote yanî hûn derveyî hikûmetê ne. Qanûnê hûn dimeşînin ne qanûnên dewletê ne. Yanî gor sîstema dewlet ne qanûnê dewletê. Sîstema hûn dimeşînin bê îzin e, bê îcaze ye, ne yasayî ye, ne qanûnî ye, ne siyasî ye, ne civakî ye û ne ê parastina vî miletî ye. Mesel hevalekî jin dibêje ka îcaze te yê teftîşa mala min. Ji bo malê min tu teftîş bike pêwîst e kaxetekê te resmî, qanûnî, hiqûqî hebe ye. Jinekê li gund bi erd re didê distînê, bi çandiniyê re didê distînê, Hikûmet elesas temsîla qanûnê dike û temsîla siyasetê dike û temsîla siyaseta dewletê dike. Ew jin sed qetî ji wî baştir zanê. Dibêje ka teyeb kaxetê bide min were mala min teftîş bike. Qanûn bi te re heye tune ye. Hiqûqkî te heye nîne. Milê yasayî de mesela îcazê te heye tune. Jinik rê nîşanê dike ku tu tiştekî derveyî qanûn tu dimeşînê. Li welatek qanûnê xwe hene, exlaqê xwe heye, siyasetekê xwe yî demokratîk heye. Ya de siyaseta wî demokratîk jî tune bê, gor destûra xwe dimeşê. Destûr çawa misaade dayî te, di çerçeveyê destûr de gereke tevgera xwe çê bikê. Ê lê ema kî bixwaze herê mala kê teftîş bike û diziyê bike û xelkê bigire û bibe û bixetifîne û her roj xetif hebe, ka qanûn? Gor wê qanûnê jî nayê meşandin. Ji bona wê ê pêwîst ê acil yanî niha her roj ê derbikevin filan welata hatiye Şamê ji bona bîna ê Sûriye. Berê tu bîna ê Sûriye bifikirî, tu bînaya te bifikirî, tu meşerîa bifikirî destpêkê vî miletî parastina vî miletî saxlam bike. Destpêkê vê çetene nav milet te rabike. Milet rehet biçê nav erdê xwe, milet rehet biçê ser karê xwe. Ma bi xwe ev hikûmeta han zihniyeta wan bi vî rengî ye ku yekser destê xwe li ser jinekê radikin. Ma yê çawa miletekî biparêzin? Yani meselen em zatê jinê na jinê zilamê destê xwe rakê ser jinê û jin bersivê bide işte jinê azad jî dîtin. Jin jî bersiva wan dide yanî tenezulê ji wan re nake. Jin ne wê jina berê ye destê xwe li ser jina rakin, jina bigirin, jina hepsa kin, jina tehdîd bikin û çi bixwazin qanûnê xwe li ser jina bidin meşandin. Yani Belê em bêjin şoreşa 19 tîrmehê hiştiye bandoreke gelekî baş li ser jinan kiriye, azadiya xwe bi dest xistine, karin di rûyê vê zilma han de bisekinin. Lê hikûmetek hatiye li ser Sûriyê anha vê yekê qebûl nake û êrîşî jinan dike. Ew ew ê çawa karîbin miletê miletê vê Sûriya han karîbin bi vê hikûmetê re bidin û bistînin û em bêjin baweriya xwe bidê yê. Niha pirsgirêkê vê hikûmetê gelek melefa heye. Yek melefe binêrin mesela melefê eskerî. Divê bila jin tê de tune bin. Qesedê tenê zilam tê de hebin. Bila jin tê de nebin. Heta niha YPJ qebûl nekirine. Pirsgirêkê vî welatî, pirsgirêkê Sûriyê û heya bigire Rojhilata Navîn tev yek pirsgirêkê şer tu zanî çima tê de heye? Yek ji ber pirsgirêkê jinê çareser nekirine. Eger pirsgirêkê jinê çareser nekin ne mumkîn e di wî welatî de aramî hebe. Ne mumkîn e. Ne mumkîn e di wî welatî de li ser bingehekê, esasekê, hîmekî bingehî ê siyasî exlaqî bimeşiye. Hinek qanûnê hişk ê gor, hinek qanûnên îslamî bin, hinek qanûnê îqtaî bin, hinek qanûnê koletî bin, hinek qanûnê reesmalî bin. Zaten niha jî ev proje yanî proje ne. Ne ji xwe ne. Ehmed Şera bi xwe projeyek e. Erdogan bi xwe projeyek e. Projeyê wan çi ye? Xizmetê kê dike? Xizmetê gladyoya navnetewî dikin. Ne xizmetê Sûriyê dike, ne xizmetê Tirkiyê dike. Ne ew tenê. Niha binirin îro civîna NATOyê li Tirkiyê. Çima civîna NATO li Rojhilata Navîn çêdibe? Çima çêdibe? Ji bona sîstema desthilatdar, sîstema dewlet netew carekê din bi hêz bikin, bes hinek reng lê zêde bikin. Yek ev. Ê din ê min gor qenaetê min dixwazin NATOkê Rojhilata Navîn çê bikin. NATOyê Rojhilata Navîn bi kê çêdibe? Îşte yek bi vanê nav vê meşrûena dimeşînin gor qenaetê min. Yanî Siûdiye di nav de ye, Qatar di nav de ye, Îmarat di nav de ye, Tirkiye ye, Sûriye ye, Iraqê niha dixwazin bikişîne nav Îranê bi kuştina Xumênî, bi tehdîdkirina hemû rêvebiriyên Îranê dixwazin NATOyekê, hilfikê NATO Rojhilata Navîn çêbikin. Ev hilfê NATO ê Rojhilata Navîn di xizmetê proja Xerbê kevin. Yanî NATOkê Xerbê hebe, NATOkê Rojhilata Navîn hebe. Ev NATOyê Rojhilata Navîn hedef çi be? Hemî serewat û zengînbûna vê welatî bigirin bibin. Zatê birin jî ana yek hir û îtîfaqê çêbûye. Îtîfaqê çêdibin nabêjin meselen çi welatîkê siyasî heye, çi welatîkê rêxistinî heye, çi welatîkê diplomasî heye. Destpêkê dibêjin ka petrolê bidin me. Ser petrolê nîqaş dikin. Destpêkê dibe ka avê jî bidin me. Avê jî dibin. Ava Rojhilata Navîn, nefta Rojhilata Navîn dibine. Li kêleka wê nîqaşê dikin çi ne? Mesela hir û nîqaşa kirin li Şamê çi bû? Navberê Ehmed Şerî û Macron nîqaş çi bû? Nîqaş hatî kirin em ê teyara bînin, em ê eskera bînin û em ê cebxaneyê xwe zêde bikin. Yanî hazirî xwe şer dikine. Nabêje mesela em vî welatî. Di kêlekê din dibêje tu petrolê bide min, ez ê pera bidim te, Helebê hilweşiyaye, nizanim Şam hilweşiyaye, em ê emar ava bikin. Dest berî hemû tiştî. Berî tu teyara bînî, berî tu cebxanê bînî, berî tu pera bibê, tu pera kom bikê. Destpêkê projeyên xwe ji bona sîstema gel tê muessesê xwe çawa ava bikê. Destpêkê tê distûrikê çawa ava bikê. Destpêkê nîqaş bike, bi Macron re nîqaş bike em distûrê Sûriyê demokratîk çawa ava bikin. Kurdê tê de hebin nebin, Suryanê tê de hebin nebin, jin tê de heye nîne, Durzî tê de hene tune ne. Em destpêkê vê nîqaş bikin. Heger pirsgirêkê me yê muessese ê medenî, ê hedarî, ê demokratîk, ê civakekê demokratîk demê pêş bikeve, pirsgirêkê te eskerî jî ê guvelikê jî çareser dibe ye. Yanî xeteriya li ser vî welatî jî radibe ye. Eger pirsgirêkê te yê destûrî, destûrekê demokratîk neyê avakirin, hiqûqê hemû netewan neyê çareserkirin û eynî wext li kêlekê jî hiqûqê hemû muhafaza yanî her muhafaza ki rêvebiriyê wê mehellî neyê çêkirin, rêvebiriyên saxlem neyên avakirin, ji belediyê wî wê bajarina neyên çêkirin, tu çê nekê pêş nexî, parastinê wê tu ji pêş nexînî. Tenê bi tîcaretê pirsgirêkê vî welatî çareser nabin. Ev welat berê jî perê xwe pir bûn, Îraq jî perê xwe pir bûn, perê Saddam jî pir bûn, perê Îranê jî pir bûn, ama nikarîbûn pirsgirêkê welat çareser bikirana, pirsgirêkê dewletê çareser bikirana. Ji ber çima meşrûekî demokratîk nîne. Bi eqlê netew dewlet netew çareser nabe ye. Bi eqlê demokratîk, bi eqlê distûrekê demokratîk were avakirin pirsgirêk çareser dibe. Yek ev ê din di nav distûr de heger pirsgirêkê jinê çareser nabe heya niha wezîrekê wan e dogru diruşin tune. Perlemanekê ava kirine ji zilama ava kirine. Hikûmetekê ava kirine ji zilama ava kirine. Mudîriyet ji zilama ava kirine. Belediye ji zilama ava kirine. Esker ji zilama ava kirine. Yanî 5000 sal em guhdarî vê zilamina dikin me tiştekî demokratîk baş me tê de nedî. 5000 sal em guhdarî we dikin her xwîn e. Her şer e. 5000 sal zêdetir jî em guhdarî vê zilamina dikin ku ev zilamê çi bikin bi vê civakê her şer e, kuştin e, tehcîr e, kîmawî ye, enfal e, perçekirin e, teqsîmat e û bercewendî ne, masalih in. Yanî ev e. Ti sîstemekê demokratîk pêk nîne. A zilamêk demokratîk jî difikirê ke wek ferd. Ana nav rêvebiriyê xweser da kesên hene, însanên hene 14 sal in di nav sîstema 14 sal a rêvebiriya xweser da fêr bûye komîn çi ne, meclîs çi ne, sîstema hevserok çi ye, bi jin ra kar kiriye, bi hev ra kar kirine, jin û zilam di cephê şer de bi hev re şer kirine, di cephê siyasî de bi hev re siyaset kirine, di rêxistinê de bi hev re rêxistin ava kirine, wê zilamina qebûl nakin. Ji ber çima zilamek jin qebûl dike jî wî zilamî qebûl nakin. Ji ber naxwazin civakekî demokratîk derkeve pêşe. Ji bona wê hemû sazî niha ê heyî yanî jin gereke tekoşînekî xwe pir xurt bimeşîne. Yanî em ê vê dayê ew ê xwe de jî bêjin. Lê feqet ciyê ji hikûmetê de bigire heyanî sîstema mudiriyetên muhafaza heger jin tê de tune be pirsgirêkê wî welatî pir mueqed e. Belê, anha piştî ev êrîşên dawî yên li dijî Rojavayê Kurdistanê ku ji aliyê hikûmeta demkî ve pêk hat, bi taybet piştî wê jî êrîşên li dijî jinan zêde dihat kirin. Weke em bêjin di nava aliyê leşkerî de ew şervanên ku li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji taqê jor hatin avêtin, keziya ew şervana jin ku hatiye qutkirin, em bêjin hebûna jinan di nava parlamentoyê de û di nava saziyan de, Herî dawî jî êrîşa ku li Til Hasil û Til Eranê pêk hat, her dim jinan dikin hedefa xwe. Ev jinên han em bêjin çima yekser jinên Kurd dikin hedefa xwe û jinên Kurd jî çawa karîbûn bersiva van êrîşan bidin û di rûyê vê sîstema han de bisekinin? Yanî şerê Şêx Mesûd û ê Helebê yek li hember şerê li hemberî proje jin bû. Şer li hemberî îdeolojiya rizgarkirina jin bû. Şer li hemberî azadiya jinê bû. Ji ber şerê Helebê şerê sîstema netewa demokratîk bû. Sîstema hevseroka bû. Yanî Helebê sîstemeke hevserok hebû yekê Nîsanê. Ew yekê Nîsanê heger pêk hatiba dibû nimûneyekî hundirê Sûriye de û Sûriye dibû nimûneyekî di hundirê Rojhilata Navîn de. Yanî dibû mînak. Ji bona wê êrişa li ser du şarên Helebê yanî Şêx Mesûd û Eşrefiyê gelek biçûk e jî. Lê ema şerê li hemberî li Helebê hatiye kirin em me nav lê kiriye komplo 15 Şibatê yê duhemîn e. Nav lê hatiye kirin. Çima Şêx Mesûd çima Helebê ji ber sîstemekî xweser hebû, sîstemekî jin hebû, sîstemekî ciwan hebû, sîstemekî civakê hebû, Sîstemekî saziyên demokratîk hebû, eynî wext sîstemekî parastinê. Civakê bi xwe xwe diparast sîstemekê wê hebû. Lê ema çawa li hember Rêber Apo komplokê navnetewî pêş ket ji bona girtina Rêber Apo hemû bûn şirîkê hevdi. Eynî wext li Fransayê ew civîna çêbû hemû dewletên navnetewî û em bêjin Siûdî û Xelîc û Îmarat û ev dewlet jî di nav de li hemberî Helebê Hilfê NATOyê rû civîna çê dikin li Enqerê hemû li hember Şêx Mesûd bûn yek. Yanî Şêx Mesûd tev de çi xwesa bû? Di şara bû. Ev Hilfê NATO xwe li hember Şêx Mesûd kire yek. Û ew tenê jî nebû Rûsya jî di nav de bû. Ji ber ew civîna li Fransa çêbûye ne civînekê yanî em wisa sethî serade bigirine. Ne wisa bû. Ji bona wê ê bersiv da ê bersiv da her tim her merhelakê jinên uzama derdikevin pêş. Her merhelakê jin bersivê didinê. Binirin êriş Bersiva vê ê komployê navnetewî a heyî a bersiv da kî bû? Kê bersiv da wan? Vala derxistina wî kî bû? Ê dinya hejand kî bû? Yek hevalê Ziyad bû, hevala Deniz bû. Hevala Deniz yek yekîtiyê Kurda xurt kir. Hevgirtina Kurda rihê netewî zêdetir xurt kir. Ê din yekîtiya jina û şoreşa jin hîn zêdetir zindî kir. Êdin kesên sosyalîst, demokratîxwaz zêdetir xwe berve vê hereketê dan û kesên sosyalîst derketin pêş. Ji bona wê kezîkê jin dinya hejand. Yanî dinya hemî hejand ji bo kezîkê jin. Bêje ew êrişên li ser Helebê hatin kirin, serkeftin qezenc kirin, Ê weke êrişê çêkirine ev îşte Tirk bû û hikûmeta demkî bû debabe hemiyê Tirka bûn û sîlahê hemiyê Tirka bûn û digotin em belkî îrada vê civakê bişkînin û em ê îrada jin bişkînin û lê ema bilekis Heleb bû ciyê tekoşînê bû ciyê berxwedaniyê bû ciyê destanekê nayê terîfkirin heya niha Anca ê Helebê jiyan kirî rastiya Helebê kanibê bînê ser ziman. Heqîqeta Helebê hîn gelek nehatî ser ziman. Heleb mînakeke şerê gelê şorişgerî re. Şerê gelê şorişgerî mînaka wê Heleb e yanî. Ji bona wê hew qese biçûk bû lê ema li hemberî hemî vê hêzina sekinî û şer kir. Lê Hedef jê îrada jin şikandin bû. Hedef jê sîstema jin xerekirin bû. Lê ema jin hiro bûye xwedî hêzekî îdeolojîk, jin hiro bûye xwedî siyasetekî demokratîk, jin hiro bûye pêşengê vê şoreşê, jin eynî wext bûye pêşengê taktîkên şer, zanê di ku de şer bike, hewqa taktîkên şer zanê çawa pêş bixînê. Jin hiro kanê civakekê pêşengtiyê bike û li kêleka xwe jî zilamekî çawa di riya azadiyê de bimeşê kêlekê xwe zilam ava dike, civakê ava dike. Ev jî mînaka wê Helebê hebû yanî. Sîstema hevserok li Helebê bû. Yekê Nîsanê sîstema hevserok hate qebûlkirin. Heger pê ne muqnî bûn çima îmze kirin? Heger bixwestana şer bikin çima yekê Nîsanê pêş xistin? Li vê dekê pirsê her kesî hebû ku wexta peymana di navbera Ehmed Şereh û General Mezlûm Ebdê hebû di Adara derbasbûyê de û di Nîsana derbasbûyê de jî îmzeya ku li Helebê hate îmzekirin ew peymana han bû. Wexta ku ev hikûmeta han bi van peymanan an jî bi van rêkeftinên han qanî bû, çima piştre ev êrîşên han pêk anî? Bi taybet êrîşî jinan kirin. İşte yek ji ber êrişî jina kir, êrişî sîstema netewa demokratîk kirin. Dewlet netew carekî din xwestin xwe zindî bikin. Ê pêşengtiya sîstema netewa demokratîk, sîstema demokratîk em bêjin, Kurdên demokratîk. Yanî Şêx Mesûd hebûna xwe yek hebûna xwe Kurd diparast. Wek Kurdekî bibê nasnamekî siyasî û eynî wext li Helebê weke jin Nasnameyekî jin ê siyasî çê bibe. Ji ber nasnama jin a siyasî bidin avakirin êrişekê li ser projeyê bû. Heleb ne tenê taxek bû. Heleb projeyek bû. Heleb meşrûekê qirnê 21 bû. Meşrûa qirnê 21 alternatîf bû li hember qirnê bîsta bû. Ji bona we êrişa li ser Heleb ne yanî Heleb ne ne hêzekê hema biçûk dihat dîtin. Tehemulê wana tune bû li hemberî jina azad. Tehemulê wan tune ye li hemberî jinekê birêxistinkirî. Tehemulê wan jî tune li hemberî jinekê parastina xwe ava bike û eynî wext Heleb jî di di fikir û felsefa Rêber Apo de pijiyayî bû. Kedê Rêber Apo gelekî li Helebê hebû. Ew miletê Heleb hemû girêdayî bû bi Rêber Apo. Sîstema Rêber Apo xweş fehm kiribû, xweş nas kiribû, pêk danî. Lê ema êrişa li ser Helebê êrişekê li ser sîstema Rêbertiyê bû. Yek jî ev hebû. Dixwastin Rêbertî bi tenê bihêlin. Wek Rêber Apo bi tenê ye, milet ji Rêber Apo qut bikin. Û taybet projeya Rêber Apo yek jî jê azadiya jinê ye. Êrişa li hemberî jin, jin ji azadiyê qut bikin, îradê jinê bişkînin. Lê ema jin di hundirê Helebê de bersivê her kesî de ana li Tilhaslê jî dide û rojê din li Qamişlo jî dide û bersivê eynî wext li her derê li her derê li hemû cî jin hir û bersivê vê sîstemina didin. Lê ema ji bona wê tirsa vê sîstemê heye, tirsa vê desthilatdariyê heye. Heger jin carekê din sîstema demokratîk pêşengtiya wê bike, ciyê kursiyê wan nehêlibin, ciyê siltê wan nehêlibin, ew jî gelekî ser silta xwe ditirsin. Ji bona wê hedefa wan jî ev bû. Yanî êrişî taybet li ser jin bû. Yanî di Helebê de hejmarê jin ê şehadetê çêbûn yanî qederekê jî çêbûn. Taybet yanî avêtina cenazeyê hevala Deniz ji bînayetê ew ne di exlaqê îslamî de heye. Ne di exlaqê şera de heye. Ne di exlaqê siyasî de heye. Ne di exlaqê însana de heye. Yanî însanekî şehîd ketiye. Hevalekê me şehîd ketiye. Te jî şer kiriye, me jî parastina xwe kiriye. Hevala Deniz êrişî Şamê nekiriye. Neçûye Şamê. Hevala Deniz neçûye Himsê. Hevala Deniz neçûye Reqayê. Hevala Deniz ciyê tê de xwedî bûye, mezin bûye, zarokta xwe tê de jiyan kiriye, parastinê xwekê xwe kiriye, tu çûyê te êriş kiriye. Heger hevala Deniz qenasçî be, heqê xwe yî, mafekî xwe yî rewa heye parastina xwe bike. Mafekî wê rewa him milê parastina jin him de milê parastina xwe yî civakî heqekî wê heye parastina xwe bike. Ji bona vê ew avêtina cenazeyê hevala Deniz ji jor de jin kijan roje bê hesabê wê bixwazî. Ew bê hesab namînine. Ew kesên cenazeyê vê hevalê avêtine ji bînayetê de bo malê dîrokê. Yanî hate nivsandin. Dîrok deqê tu tê de, lehzê tu tê de, tu wê dîrokê çiqa paqij binivsînê ye. Ema gehger di wê dîrokê de tu bi şeklekî din bidê nivsandin kijan roja bê, ew dîrok te tê de tiştê ne rast, ne mirovaneyî û dervayî exlaqê şer ir û wê çetena kirin, Kijan roja bê jin tenê mabê ê hesabê hevalê Deniz ji wana bixwazê. Nayê efûkirin. Belê îro roj em bêjin ji bo parastina jinan destkeftiyên wan û ji bo bidestxistina mafên wan yên rewa di nava hikûmeta demkî de çi pêwîst e were kirin? Mafê jin di hundirê yanî niha heta niha hikûmetê qebûl nekiriye jin di nava vê sîstemê ciyê xwe bigirine. Heger jinik tê tayînkirin, tê belîkirin jî bi tekoşînê tê belîkirin. Ji bona wê hemû jin taybet ê di nav rêvebirî xweser de ciyê xwe girtine û tevî demcî dibin. Hemû jin bêjin em li vir in, em bi rêve dibin. Em 14 sal in vê bi rêve dibin. Pêwîst e her jinik di qadê xwe de tekoşîna vê bike. Yanî jin yek xwe bi rêxistin bike. Kanibê vê sîstemê bidê guhertine. Şoreşa xwe yî 14 sala bi şoreşa jinê tê naskirin, xwediyê vê destkeftiyê xwe derbikevin. Bi hezaran şehîd hatî dayîn, bi hezara birîndar hene, bi hezara girtî çêbûn, li kêleka wê bi hezara gund xera bûn û bi seda dayikê me dilşewat çêbûn. Û bi sedan muessesê me çêbûn, navendê me yanî sazî dezgehê me hatine avakirin. Ji bona wê em gerek xwediyê destkeftiyê xwe derkevin. Me 14 sala şer kir li hemberî çeta heya hebûna xwe me da qebûlkirin. Wek nasnamê Kurd, wek nasnamê netew, hemû netewan. 14 sala me tekoşîn kir, me şer kir û tiştê kesî digot û nikarin bikin me kir. Me nasnama jin di nav netewî hemiya de da qebûlkirin, berxwedaniya jinê di hemû sadiya, di hemû qada de gerek em vê destkeftiyê xwe biparêzin. Ji bona wê her jinek li ku dibe bila bibe, li kujan qadê dibe bila bibe, li kujan mudîriyetê dibe dibe, li demcê de be tevî demcê dibe ya de di nav saziyên yanî dewletê de xwe bi cî bike ê pêwîst ji jinê tê xwestin destpêkê bêje ez jin im, ez li vir im, ez nasname îrada xwe diparêzim. Berî ez dewletê biparêzim, ez xwe nasnama xwe diparêzim. Berî bêje ez hiqûqê dewletê biparêzim, bêje ez hiqûqê jinê diparêzim. Ji ber ev mafikî me jin e. Ger jin azad be wê civak jî azad be. Mafikî me yî jin e, em heqê xwe yî siyasî, hiqûqê me yî çandî, hiqûqê me yî erdingarî welatî û mafê me yî civakî, siyasî di hemû beşa de heqekî me yî jin heye ji ber em jî di nav vê em jî civak in, em jî qediyak in, ji bona wê mafê me yî azadiyê heye û em azad jiyan bikin ji bona civakekî azad, ji bo zilamekî azad. Em ji bo vê tekoşînê dikin. Em ne zilamê cahil qebûl dikin, em ne civakekê cahil bê em qebûl dikin û ne civakekê cahil û zilamekî cahil gi jinê cahil qebûl bikin. Ji bona wê em bi hev re meşa azadiyê de bi hev re ne. Meşa azadiyê de em ê vê meşê dewam bikin. Li kijan qadê dibe bila bibe, kijan qadê dibe. Em li kijan qadê bin, em jinik tenê bin, em ê behsê azadiya xwe bikin. Em ê behsê mafê xwe bikin, em ê behsê îrada xwe bikin, em ê behsê ciyê qerarê em tê de qerarê bistînin û em bibin ciyê qerarê gereke hebûna me hebe. Ku derê dibê bibe. Heger li wi derê qerarekê were girtin jin tê de tune bê gereke jin isyan bike. Gereke jin tekoşînê bike, gereke jin li wir xwe bi rêxistin bike. Ev pir girîng e. Em li benda zilam bin azadiyê nadin me. Em li benda şerع bin ti azadiyê jî nadê me. Em nizam li benda sîstema desthilatdar bin ti azadiyê nadê me. Azadiya me em bi destê xwe distînin. Zilam jî bila behsê azadiya xwe bike, azadiya xwe bigire, bes e sîstemeke 5000 sal zilam jî berve tunebûnê biriye. Berve bê îradê biriye û dixwazin civakekê bê îrade bikin. Ji bona vê Jin û zilam bi hev re wek dibêjê ev tebîetekê gerdûnê bile mafê xwe yê azadiyê heye di kijan sahê de dibe. Heger zilam jî zilamên azadîxwaz, zilamên neta yanî behsê qediyê xwe dikin. Zilamekî bêjê ez kurd im, ê bêjê ez kurd im nasnama xwe kurd diparêzim, li kêleka wê jî nasnama jin diparêzim. Jinik li ku dibe bêjê Ez nasnama xwe jin diparêzim, li kêleka wê ez nasnama xwe kurd diparêzim. Piştî a din jî her di nasname kurd û jin jî nasnama xwe yî demokratîk, nasnamayê xwe a civakekî demokratîk ê netewên demokratîk diparêzê. Ji bona em li vi derê hebûna me çêbibe. Heger em civakekî demokratîk çênekin û em eynî wext biryarên demokratîk û komînal bi hev re negirin, Em heqê xwe yî her tiştî tesbît nekin û em temînatê wê çênekin, wê demê em nikarin bêjin Sûriyekê di garantiyê de ye, parastinê de ye, Sûriyekê hedarî ye, Sûriyekê pêşketî ye. Ji bo wê bangê min ji bo hemû jina heye. Şoreşa me ni dest pê kir. Şoreşa me berê piraniyê xwe di sahê şer de bû, ê çekdarî li hemberî çeta bû. Niha Tekoşîna me di hundirî sahê siyasî de ye. Em ê bêjin ya hebûna me ya de jî welatekî bê hebûnê me em ê qebûl nekin. Hemû jin gerek e wisa rêxistina xwe çê bikin ava bikin. Hemû zilam jî pêwîst e. Tekoşînê xwe li hemî ê azadîxwaz û demokratîxwaz hemû bêjin jinekê ne li kêleka me mil bi mil bê em ti sahê ti ciyî jî em ê qebûl nekin. Ji bona wê em ê guhertina Sûriyê wisa çêbikine. Heger ne wiha bê dewletnetew aqilê dewletnetew ê jina demokratîk jî bihelînê zilamê demokratîxwaz jî ê bihelînê. Ji bona wê jina demokratîxwaz û zilamê demokratîxwaz û civaka demokratîxwaz. A serok dibêje civakekê demokratîk em pêwîst e ava bikin, dewletekî demokratîk ava bikin, zihniyeta dewletnetew em nav xwe de bihelînin. Ev ev erkekê me yê sereke. Gerek em vê çê bikin. Ev banga te ye. Belê. Gelek spas ji bo te, ji Rêveberê Meclisa Jin a PYD'ê Netewî Xemgîn gelek spas ji bo beşdarbûna te û nirxandinê te. Spas dikim ji bo te. Gotûbêjeke gelekî xweş bû. Gelek spas ji bo te. Spas dikim ji bo we jî. Belê temaşevanên hêja bi vî awayî em giyan dawiya xeleka xwe, ji xwe hefteya bê mêcarek din li pêşberî we bin. Bi xatirê we.